سلام علیکم، سلام خدا لکسی کلمه گدارید کلوان و عائله و نزارو کیوان بن گدارن دلال ذهن که عجله بیجن جبر کو پر ناقدن گرا منا کو از لدربای ولات و رزق ترکیه از گریا مسر قبر شاعر و هنرمند و دنگ بیجا و نویسکارا و انسانی کو سرهلدان کرنه یک بیک خوازم جوارا بیجن امیر سوری دا دست بیکن جگرخون قامشلو سوری Osman Sabri Suri Seyday Mal Abdullah Kharzi Suri Rahmetiye Şeyh Maşuk Qamişlu Suri Evci Kurivi Şeyh Murşide Leddervay Velate Qabra Şeyh Ahmedi Khaznavi Le Gundi Khaznayi yani Tilmarufe Bab-ı Teyar Evya Teyaroye Eva Kela Melik Yuhanna Seri Kela Halebiye Eva Kabra Salahaddin Eyyubiye Eva Seri İmam-ı Hüseyin Şamiye Hazreti Zekeriya Halebiye Hazreti Yahya Şamiye Evi Suri Qadiyan Evi Suri jur peda herne devleta Iraqi Evi Zembil Froşe Zaxu Qabra Rahmeti Mena Mustafa Barzan Lgunde Barzane Qabra Şeyh Abdülkadir Geylani li Bagdaye Kaus Ağa Şairi Navdar li Erbil'e Said Gabari li Erbil'e Ape Bedirxan le Duhoke Eva Lalaşa Nuraniye Eviye Eyyub Burjuvani le Duhoke eko bu Kurdi ser Saddam Hüseyin ifade da Eviye Miri Ezidiya Şeyh Murşid u Es Lalaşine Eviya torunu Şeyh Mahmud Berzenci le Erbil'e. Surici Irakci Qadiya emi vegerne bajarı İran'ı. Emiş ku despekin emiş Qazi Muhammed despekin. Qazi Muhammed Mahabat. Abdurrahman Şerefkendi Mamusta Hejar Mahabat. İhsan Nuri Paşa Tehrani. Evaji giredana zamanı Zerduş peygamber jinkevanu merevan evha giredaymu Yezd İran. Evya tapınaha Zerduş peygamber Yezd'e. Evya gora Ebu Yazid el-Bestami el-Bestame İran'ı. Kabra sahabi ki peygambere Ebu Derda li İran el-Hemedaniye. Evya Hafız Şirazi li Şiraziye. Evya Sa'd Şirazi li Şirazi İran'e. Emmala rahmeti Doktor Kasımlu geli Kasımlu eku hata kuştun la Avrupa'yı. Evya heykeli Zerduş peygambere li Yezdi. Evya kabra Baba Tahir Uryan az hoşuk dernakam evvel berberim. Baba Tahir yekemin şairi Soran Hemedan İran'ı. Evya Mamusta Hemin Mahabate. Evya Zindana İskenderi Makedoni li Yezdi li İran'e. Evya mala torunu rahmeti Simko Gengeşine'ye Gireday Ormi İran'e var. Evya Şems-i Tebriz li Bajar-ı Xwe li İran'e. Evya Kabra Bişar-ı Çeto li Gundeki Bajar-ı Xwe li İran'e. Eva İrancı Qadiya emi derbazı Türkab bin ka li Türkiye meşkedeye dest pê bikin. Emi dest bi Şeyh Ahmed Xanê bikin Rıza Xuda lêbe. Evya Qabra Şeyh Ahmed Xanê li Dowbastê. Evya Qabra Feqiye Teyra li Miksê. Evya gora Seyday Mela Hüseyinê Bate êku ewil mewlûda Kurdî derxisar peygamber ev qabra wî. Evya Seyday Mela Abdurrahman Durre li Gundê Mûşeyê. Evya Tirba Derwêşê Evdî Wêran şehrê. Evya Tirba Mitkê Bêloê li Wêran şehrê. Evya Mela Ali Seyday Mela Ali Fındiki ku meşhur qasîdî dîwanî wî hene
Cizîrê da ye. Ev ya Zeynul Abidin li bajarê Nüseybînê ye. Eva gora Hazretî Nuh aleyhisselam e ku li bajarê Cizîrê ye. Eva gora Şeyh Seyyid û Şeyh Nurullah Cizîrê ye. Ev ya gora Memo û Zîn bajarê Cizîrê ye. Ev ya gora Seydayê Mele Ahmedê Cizîrî xweyê dîwana Kurdî li Cizîrê ye. Ev ya hevjîna Hazretî Eyyûb aleyhisselam e ku keça Yusuf û Züleyxa bû. Ev ya jî Hazretî qebra Hazretî Yusuf e yani Elyas e aleyhisselam. Eva qebra Hazretî Eyyûb aleyhisselam wêran şernivana. Eva Mevlana Celaleddin Fırsê ê Romî nîne. Ev ya Eshab-ül Kehf Tersus e. Ev ya gundê ewil dünyayê da kevnar gundê herî piştî tofanê gundê heştiya Şirnaxê ji vî gundî kevnartir piştî tofanê nînin. Eva Mulla Fenarî Bursayê ye. Gora Mulla Fenarî. Ev ya Sêdayê Mele Hüseynê küçük ku gelek insanê mezin berdestî rabûn alim û nivîskar e li Farqînê ye. Ev ya rahmetî Şeyh Abdurrahîm kurê Şeyh Elî Birazî rahmetî Şeyh Saîd Bismillah Şeyh Saîd Pîlav. Ev ya Seyyid Sibgatullah Arwas e. Ev ya Hazretî Nurşîn e. Ev ya Sêdayê Şeyh Abdurrahmanê Tağî ye. Ev ya Melayê meşhur Hoca Nesreddîn e. Ev ya bavê Seyyidayê Nehrî Şeyh Abdurrahmanê Nehrî li Nehrî Şemzîna ye. Eva Pîr Xetab li Mazî daxê ye. Ev ya Sultan Şehmus li Mazî daxê ye. Ev ya Hazretî Süleyman li Diyarbekir e. Ev ya Şeyh Muazzê Cembelî ziyareta hevdê Badka li nava Badka ye. Ev ya Hazretî Veysel Qaranî ye ku li girêdayê bi Sêrtê ve ye. Ev ya jî Şeyh Badînê Dugnûkê ku mezinekî eşîra Badka ye. Ev ya Şeyh Abdurrazak Seydayê Qızıltepe ye. Ev ya İsmail Fakirullah Sêrtê ye. Ev ya Sultan Menduh Tilo Sêrtê ye. Ev ya Seyyidayê Nehrî Şemzîna Hekarê ye. Ev ya gora Xemû hevalê Cigerxûn ku li Kirta Komê li Mûşê ye. Ev ya koçer û meşhur Badik ye. Evê mehkûm ku li qebrayî li Batmanê gundkî Batmanê ye. Ev ya gora Kemal Sunal a Şaban e. Ev ya gora rahmetî Turgut Özal her du İstanbulê ne. Eva ava Fekîr Teyra ku Fekîr Teyra û avê qasîda davên ser hev ev ave ji binî vî zinarî tê. Ev ya gora Filîtê Qutu gundekî Qubînê ye. Ev ya gora bavê Fexriya ku Kilamawî heye gundekî Qubînê ye. Ev ya Şakirê Şêxala Dengbêj Şakirê Şêxala Mûşê ye. Ev ya Eyşaşan gora wî li İzmîrê ye. Eyşaşan. Ev ya gora rahmetî Şiyar Hozan Şiyar kujayet gotin Celal Şiyarê Farqînê ye. Ev ya gora rahmetî Hüseynê Mûşî Orgunosê Mûş e. Ev ya gora rahmetî Şakirê mezin bi nav û deng Şakirê meşhur li İzmîrê qebra wî. Ev ya qebra rahmetî Resoyê Dengbêj ku li xelkê gundê Gopala gundkî Mûşê ye. Ev ya ji gora rahmetî Evdalê Zeynê li Qanciya Qereyazê ye. Eva jî her du lawkê min ez li ser Hazretî Eyyûb Peygamber dergahê Eyyûb Peygamber Urfayê ne. Evana jî qediyan evê Tirkiye. Eman heyekî em ê çend hevê ku me dengbêj mi wara resim kişande em ê wî ji wara bêjin. Evî Camerê Hanê dengbêj Musa torunê Sofiyê Xerzî ku bi rahmetî Şeyh Fexrî ra kete herekê. Ev ya dengbêj Hikmet Xelkê Erdîşê li Stenbolê dimîne. Ew dengbêj Musa jî Stenbolê dimîne. Ev ya hem dengbêj hem nivîskar çîrokvan ku her kesî ji xwe wî nas dike jê ra dibêjin Ayhan Erkmen xelkê Qersê ye. Ev ya Şakirê
Şakirê Kopê li gundekî Elî Ağa İzmîrê ye. Eviya kurê rahmetî Hüseyin Cahîdê dengbêj. Evî camêra Kurmanj Bakurî dengbêj Kurmanj Bakurî li Stenbolê dimîne. Eva Kavusê Milanê dengbêj bajarê Ormiyê dimîne. Eviya Şerocan li Stenbolê dengbêj. Eviya xudê temenekî baş bide ki Zahirê dengbêj li Aydînê ye. Eviya Kazoyê dengbêj xudê wan bistîrine van dengbêjê me. Ev jî li Stenbolê dimîne. Eva jî rahmetiyê Mahmud Qizil e û birader e û hinkî din in. Evana jî her yek bicîkî ne. Eviya jî Hemê Hacî dengbêj Hemê Hacî ye li vira bajarekî Tirka dimîne. Evî camêra jî torunê Mela Resul e. Mela Resul bi rahmetiyê Şeyx Saîd Ra li Diyarbekir wî girtin havêtin zîndanê, di zîndanê da wefat kir. Evana jî ê ku dengbêj bûn û hinkî muxtelif bûn me gotin. Evan camêra jî hinekî ku ez eviya Usvê Saîd bi nav û dengê meşhûr e şair e xelkê Qazakistanê ye. Eviya Mecidê Sileyman de nivîskar û şair e xelkê Qazakistanê ye. Eviya bajarê Êrîvanê Rewanê ye. Eviya bajarê Kela Cihangîrê mezin Pakistanê ye. Eva jî bajarê Çînê Yuvum şehrî. Ev jî bajarê Çînê ye. Gelek insanê ku îca mimara insanê mezin mikişandine fakat ez wana naxime. Kê kam çend hev milletvekîlê xwe jî deynin. Eva jî milletvekîlê me Kurd Hesîb Kaplan e. Eviya milletvekîlê me Kurd nav deng Ahmet Türk e. Eviya milletvekîlê me bi nav deng Esed Cana ye. Xelkê Gewerê ye. û eviya jî ji xwe hûn te dizanin diyar e İsmail Beşikçî eviya ana jî li Stenbolê dimîne. Evan camêra jî hemû nivîskar û şair û hunermendin û doktorên xelkê Ormiya Îranê ne. Hûn hemû bînin bi xêr û xweşîn emanetê Xuda bin.